Ser daxwaza hevalê me yê Partî Demokratî Kurdistana Îranê daxwaz kirin bi hinek ji qiyadên Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriye ve bicivin ji bo guftugokirina rewşa Kurdistana Îranê û rewşa Îranê ku astê şoreşa ku li Îranê îro bûyî gihîştî çi astî. Her ewha xwestin ku ji me jî nas bikin ka rewşa Rojavayê Kurdistan çi ye, rewşa Sûrî çi ye, em bêjin rewşa Sûrî gihîştî çi derecê, rewşa Kurdan çi ye, pêşeroja mentiqê çi ye. Bi rastiyê we du saet teqrîben me em ketin sûretekî baş no rewşa Îran çi ye, rewşa Kurdistanê Îran çi ye, rola Kurd li şoreşa Îran çi ye, ew qiwa nermî ku bi kar tînin naxwazin ku ew şoreş bibe şoreşekî unfî bi her bi medeniyet şer dikin. Her ewha ême jî me behsî ser rola me li opozisyonê, rola me di Rojavayê Kurdistanê de weke ENKSê jî ew giringiya ENKSê weke rêkxistinekî siyasî destpak û danpêkiraw yanî mu'teref li opozisyonê Sûrî bi resmî mu'teref e û li ser mêzê guftugo jî bi bin îşrafa Neteweyên Yekgirtî guftugoya pêşeroja Sûriye bi rejîm re dike bi opozisyonê re.